Welatiyên bajarê Qamişlo dadikevin bazara bi armanca kirîna pêdiviyên cejna Qurbanê. Bazar di rojên berî cejnê de germ dibe û liv û tevger li bazarê çalak dibe. Ji milekî din ve welatiyên bajarê Qamişlo gazinan dikin ji buhabûna nirxên pêdiviyan. Tevî peydabûna hemû cûreyên pêdiviyên cejnê, welatî vê yekê girê didin bi buhabûna nirxê dolarê Emrîkî beramberî leyreya Sûrî û rewşa siyasî ya herêm tê re derbas dibe. Destpêkê de ez wek dibêjê cejna miletê Sûrî taybet ez pîroz kim û wek dibê taybetî ser miletê Kurd ez pîroz. Tevger heye, ne dibê tevger tune. Tevger heye bes navê çi alem gazin da ji buhabûnê dike. Yani buhabûn wek dibêje gelkê tesîr e, esar buhane. Ez te dibêjim ev ew zirûfê em têr derbas bin zirûfê siyasî wek dibêje tesîra wê li vê uşerê heye. Yani alem di metirsikê de ye. Ev gevê mesela Tirkî me tehdîd dikin wek dibêje alem gelekê jê tirsê. Ez te dibêjim yani mewad jê mutewefir in bes mewad bi şekil am bihan. Bi îtîbar dolar ew wek care gotî tehekumê me dike. Gava dolar biha dibe bazarganî bi şekil am wek dibêje esara biha dikin. Û taban kî tesîrê dêne kî semen dêne milet dêne li vê derê de. Welatiyên bajarê Qamişlo hêvî û omîd dikin ku cejn bi aşîtî û aramî derbas bibe û her wiha rewşa şer li herêmê bi dawî bibe. Ev eyd em hêvî dikin ev eyd bi silametî derbas bê bi xêr û xweşî û milet bi kêf bê û bi eşq bê bi duayê qencê Xwedê û çi însanê ku hey bi kêf û eşq bê û bêne nav zarokê xwe û ehlê xwe. Li Qamişlê gelek xelk hene yanî bi şekil am wek dibêjin şekwê ji bilindbûna dolar dikin. Ev tişta ya tesîr li sûkê kiriye û gelek tade lê hatiye. Bi nisbe ji wet'ê sûkê re haliyen berî eydê gelek wet'ê sûkê mumtaz e. Eydê vê em hêvîn eydên xweştir bin. Tevî ku herêmên Rojavayê Kurdistanê di rewşeke aram de derbas dibe, lê metirsî hene ku ev rewşa aram têk here. Zimanhalên teveya welatiyên bajarê Qamişlo xwestina aramiyê û aşîtiyê ji Sûriyeyê re û ji Rojavayê Kurdistanê re. Dara Berekat, Kurdsat News, Qamişlo.